Demeke devera Duhokê çendîn rûydanên nexweş bi xwe ve dîtîne bû. Du mahîk car jî li rêveberiya çaksaziya mezinan li taxê Zirka li Duhokê di rûydanekê de heft zîndaniyan giyanê xwe ji dest daye û bi dehan kesên dî jî birîndar bûyne. Pêzanînên destpêkê geştine rojnamevanan diyar dikin ku şer û pevçûn di navbera zîndaniyên Kurd û Ereb de rûy daye û heft kesên bi regez Ereb hatine kuştin û nêzîkî 50 kesên dî jî birîndar bûyne. Di nav xelkî jî de ew çenda belav bûye ku ev rûydane ve rêja wê rûydanê bûye ya ku li kempeka penaberan li Yûnanê çêbûy ku komeka penaberên Ereb hêrişî Kurdan kiriye û çar kes jê kuştîne. Belê parêzgerê Duhokê ev çende red kir û bo dezgehên ragihandinê yên nêzîkî desthilatê behs li vê rûydanê kir. Kesek bi navê Saddam, navê wî Saddam e, yê hatiye dadgehkirin sê car jî hukmê sêdaredanê, îdamê bû derketî bi tohmeta tîrorê. Ev e çend sal e jî wê sijnê ve. Evî li gel hindek kesa polîsek ku karê wî ew bûye wekû çavdêr, wekû muraqib, ew polîs quta elwî mumerrî û hewl da hêriş kiriye ser û û nehêla ku karê xwe encam bidetin. Piştî rêveberê çaksaziyê gehiştiye wêrê, ji bo hindê ku çi rûydan rûy neden, dergehê wî mumerrî girtiye, ew kes û li gel hindek kesê dijî dergehê Qaîd dijî şikandîne û gazî ereba kiriye û pêdiviye hîn derkevin û werin derkevin û hêriş kiriye ser dergehê mezinê Mumerrî ku bişkênin. Ayîn polîsa ew sijnî hemî kirine di xurfê tiwa ve û qaê tiwa ve. Her wî kabiray agir qa'a xwe ve hel kiriye û agir berdaye qaê ji bo hindê ku polîs nêzîk nebin. Wî agirî wê dikêlê û kadiyê û Ew tama çêbûy welê kirî ku heft kesa giyanê xwe ji dest daye û îhtîmal e 10 heta 12 kesa jî birîndar in, hindek ji îhtîmal e birîn yanî birîna wa an jî wez'ê wa rewşa wa geleka baş nebîtin. Her çend em eviya wirdekariyên rûydanê ji layenên peywendîdar wergirîn, Belê delîve bi dezgehên ragihandinê nehatiye dan ku bi karê xwe rabibin û layenên peywendîdar xwe ji ragihandinê vedidizin û hewla bêdengkirina vê rûydanê diden. Ev e jî çendîn guman û pirsyaran lî bi xwe re têlît, bi taybet zîndana Zirka ku pêştir jî rûydanên gumanawî lê peyda bûyne û wekû pêtivî zelal nebûyne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.